چند kurtçı ve belezi çiroka ekip kuynem pelava brindar. Dema ku polisan hale min girtin u haşe fırsin. Em pelavên te ku yek ji serî çi topkin. Tu çima xwedî li pelavên xwe dernakevî? Her yek kevenî terîstekî. Ji bo ku herkes bitirse, deh pelavên wî li gundiyan belav kirin. û cendekî wî avêtin ser sergo. Ji tirsa kesî li cendekî wî jî nepirsî. Dûr hate bîra min. Ez hingî zarok bûm. Xalê min bi pelaveke xwe ya nû ve ji mal derketibû û bi pelaveke peretî ve vegeriya bû. Wê şevê jin xala min pêra şer kiribû. Dê serê me bixî belaya heyran. Heke sıra kesek vê qulêla di serê pelavê de bibîne wê sadî sat fêm bike ku guleyek lê ketiye. Wê zivistanê herkes bi tirs behsa pelavên xalê min kirin. Gelek spas. Ev çîrokek bû wek min gotî di kurtçîrokên xwe biçûçûk de derdê min ew e ez zêde venabêjim çîrokên xwe. Ez dihêlim ku serî binî ji xwendevanî re bihêlim ku ew jî li ser bikire ji xwe gelek xwendevanan vê pêlê gazinc kirin bû ku tu çima dirêjaya wan venabêjî ji xwe derdê min di van kurtçîrokên biçûk de jî ev e.